خوشییا جژنê ji bo zarokan bi cil û bergên nû lê diyar e weke cejnên salên derbasbûyî jiyana 45 salî nikare dilê zarokên xwe xweş bike. Bi gotina wê ew bi dahatên hevjînê xwe yê karker nikare pêdiviyên cejnê ji xwe û zarokên xwe re dabîn bike. از نکارم وکا گوتی یعنی الگور طاقتام زلامي معاملة عادي گور طاقتا خوز نکارم وی شغلی وی از نکارم جلا بکرم از نکارم شکری عیده بکرم. Tevî buhabûna nirxê kelûpelên cejnê lê tevgera bazaran zêde dibe. Li gorî firoşkaran daketina nirxê leyreya Sûrî beramberî dolarê Amerîkî bandorê li rewşa kirîn û firotinê dike. وها بارزام عالم ذكرن وقت بيجي وخدم قدين وقت بيجي وها بيجي ارزام عالمي بكرن وقت بيجي مجبور وقت بيجي عالم يا اخي وسعر قش دولار اجمل تحسبين سوري ما كنا سوري نادنا الا بدولار. Bi gotina jiyan ji bo dabînkirina pêdiviyên cejnê ji bo malbata wê nêzîkî 3 milyonên Sûrî pêwîst e. Di dema got dahatên mehane yên hevjînê wê yê karker nagihêje 30 sedî ji pêdiviyan. Tevî vê yekê jî hêviya xwe bi başbûna rewşê winda nake. خوشی هبو اره فقیرتی بو وی چاخی اره تشت یعنی وی چاخی جی بهابون بس هما یعنی قیمته وا هبو قیمته پریمه هبو. Li gorî serjmaran bêtirî nod sedî ji Sûriyan jêr xêza xêzaniyê de dijîn. Li herêmên rêveberiya Xweser li Sûriyê rewşa derfetên kar ji deverên din yên Sûrî baştir e lê hejmareke mezin ji rûniştvanên deverê xêzan in. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.